گرتیەکی بەرێ دێ زیندانên rejîma Esed de navê girtiyên kohîn dê zindana Sêdnaya de girtîne eşkere kir. Welatiyekê Sûrî bi navê Muawiye Hacî piştî 5 salan ji binçavkirina wî dê girtîgeha Sêdnaya de ku di dema borî de serbest hate berdan li ser rûpela xwe ya civakî tawan û binpêkirinên ku dê girtîgehên rejîma Esed de yên ku di encamê de bi dehan girtî dibin eşkenciyê de jiyana xwe ji dest didin eşkere kir. Serbarî navê 65 welatiyên Sûrî yên ku tanha di heman zîndanê de girtîne. Çalakvanên Xwecehî dê dawiya mehaborî de navê du ciwanan bi navê Qasim û Zekeriya Tillas ku her du ji yek malbatê bûn dibin eşkenciyê de jiyana xwe ji dest dane belav kir. Rêxistinên mafnasî tawanên ku dê zîndanên rejîma Esed de tên pêkanîn bêhovaneyên dijî kesayetiyê pesin dikin. Beriya niha hevserê cudabûyî ji rejîma Esed bi navê Qeysar beriya ku xwe ji rejîma Esed cuda bike karî bêhtir ji 5,000 wêneyên nehînî ji girtiyên kohîn dê zîndanên rejîma Esed de ne û rastî eşkenciyê tên belav kiribû. Tora Sûrî ya mafê mirovan dê raporta xwe de belav kir ku bêhtir ji 13,000 kesî ku bêhtiriya wan li ser destê rejîma Esed dibin eşkenciyê de jiyana xwe ji dest dane. Heman torê serbar kir ku nêzîkî 81,652 welatiyên Sûrî ji destpêka krîza Sûriyê sala 2011 ta niha ji aliyê rejîma Esed ve bi neçarî binçavkirîne. Mafnas û çalakvanên sivîl banga xwe gihandin civaka navdewletî ku fişarê li rejîma Esed bixin da ku çarenivîsa bi sedan kesên ku bi neçarî hatine girtin eşkere bike û ew berpirsyaretî harastî civaka navdewletî kir. Ew jî ji ber ku rejîma Esed li ser bikaranîna wan tawanan sîzanê kiriye.